دم مالبات اوسیوی بوج یمن چایره دیگورا قرسه لبر ظلم رومی روی بزی خالچمی ارز دخن وان نزانه بود چقدر چمکی wêjeya کردی چمکی هری زلال جین بخواره کاراس کرنه برنه دشتا روانی او چمی جه اتگی چمچه سینگی و اله داغ دردکت کیزم بو خواهوت ناو آوا بلکین برفاچیای الگزه آو او دلاوین شاغ و مسیلا هلدان نوا خواه هر روش هنگی دن گرتر و شنتر دبو اری از ورقالا چمی دلی فریکی اوسیو دکم او چمی که جسر حد هرکی سوویت گریا و ایرو سرانسری کردستانی بلاو بیه او دو دیه مها 11 سال 1934 لارمنستان گند پامپا کرده دا هاتیه دنیای پشتی خواندن سرطایی و ناوین سال 1955 دا زانینگاه روانی دا بشا پداگوژی باوی اکی سرکفتی دقدینه هموی سال دا بشا فیلولوژی دîroka دا انستیتویا پداگوژی دا تی قبول کرنی سال 1960 دا دما خواندن خوی زانینگاه دقدینه در رادیو روانی دا دبه سرویری پارا ادبیاتی و رداکسیون خبرین کرمانجی تکه فêrîkê Ûsiv çawa ziman û zargotina kurmancî hez dikir hespê qedera wî jî rehwan dibe diçe berderê bavê zargotina kurmancî berderê malmezineke Kurd berderê hecîyê cindî disekine ew qîsa hecîyê cindî Firîda Cawarî ra dizewce du zarokên wan yên hevalciyê wî çê dibin navê kurê xwe Zoro navê keça xwe jî Zerê datînin Fêrîkê Ûsiv hesret û hezkirina welatê xwe di helbesteke xwe da kurê xwe Zoro ra dinivîse û dibêje car carna melûl dilxor û mirûzim law kerba binê lingê te ra dinûsim şaş nemîne berxikê min kî dizane dinê heye kaşkeşika destê însan e diber rokê Kurdistana xopan ava bibe bavkê te yê hesret di dil dalê tune be bira hingê lingê te bi hesreta min bigere nav ax û topraxa cimeta min sed heyf Fêrîkê Ûsiv jî kurê wî Zoro jî bi wê hesretê diçin piştî kar û xebatên xwe yê radyoya rewanê berê xwe dide gundê xwe diçe pampa kurda nava qewm û lêzima پامپا کردا کندکی قدیم بو کندکی روشن بیرا بو پامپا گلک مروی نافدار دانه کرد و کردستانê da dibistana pampê de hebûn du mamostayên emekdar Reşîdê Mîrze û Cewê Emer Fêrîkê Ûsiv wezîrê eşo Amerîkê serdar Ezîzê Cewo evana tev şagirdê Cewê Emer û Reşîdê Mîrze bûn Fêrîkê Ûsiv şagirdê bavê min bû ez jî şagirda Fêrîkê Ûsivim dibistana gundê me de gelek kesên mamostayên ketkar hebûn Têmûrê Mîro Bekirê Rostem Hêrîknaza Kamil Aftandîlê Xetî evana kîjan jî ket û emekê wana ser gundê me heye ez heştkarim navekê hildim Ezîzê Reşîd kîjanî jî dibistana pampê elebesî da bi medalê dibistan qat kiriye dibistana gundê me da yê yekemîn wisa jî da yê em bi van navdarên xwe serbilindin û kevxweşin heya hebin nebî çirkê pampê silsileta pampê neyê bîrkirinê da wî her sibe çiyayê dibûrê di nîherî helbestek çiyayê qemer daxê di nîherî destanek dişû ser kaniya beko serhatiyek dinivîsî lewra bajar wî ra teng dihatin wî xwe davêt ber bextê çiya ew zarokê tebiyetê bû xwezayê wî ra wî jî xwezayê rehemê zexfe dikir ew çend saleka jî gundê xwe de dibe mamosteyê ziman û edebiyata Kurdî ew dibistana ku Fêrîkê Ûsiv tê de şagird bû telebext ra dibe mamosteyê wê mektebê lê roja îroyîn ew dibistana bi navê Fêrîkê Ûsiv tacîdar bûye her çiqas kî wî di saxiya xwe de ew nava nedît
لێوی دزانە بوو ناوی ویە di nav cemaeta wî da bilind bibe li ser dîwarê gelek dibistanan bê nexşandinê hetanî qurn û dewrana ew navê zêrîn bê parastinê û bê weklandinê. Wexta sisiyê me pêncan sala 1970 de ew diçe ber rehma Xwedê nivîskarê eyan rehmetî Amerîkê serdar li ser mezelê wî da derheqa wî da çend giliya dike û dibêje: Fêrîkê Ûsiv xêncî destana Ûsivê neviya qet berhemeke din nenivîsiye jî dîsa têrê dikir ew nava miletê xwe da bihata naskirinê. Lê ew bi destanekî tenê ve nemaye, gelek destan, piyês, serhatî û helbest nivîsandine. Dixwazim navê çend berhemên wî bînim bîra we: lîrika, narê, çefkanî, gula elegezê, hîveron û dinya delal. Ev helbestin. Ûsivê neviya rihana resa û xewna mîrmeh hesret defter ev jî destanin. Gelek piyesên wî jî radyoya rewanê da wek kompozisyon hatine weşandinê. Piyesa bi navê Bêqelen, Dimdim û Yên Mayîn. Fêrîkê Ûsiv çawa di nav edebiyatzanên Kurdên Sovyetê da dibe pêşeng, wisa jî nêrê edebiyata nûjen jî qasî qirara xwe dide ser milê xwe heta roja îrowîn dîne. Ne tenê efrandariya xwe va, her wisa gilî û gotinên xwe yê bedew va gelek klasîkên dinyayê jî bi wergera xwe dinitirîne. Wek Shakespeare, Pushkin, Lermatov, Yesenin, Sayatnova, İshakyan û gelekên din. Di nava helbestên wî da meriv dikare bedewiya tebîyetê, têkiliyên civakê, jiyana gunda, qeytan û porporkên derê qîz û bûka, kofî û kitanên jinên Kurd, fikrên feylezofî, gotinên welatheziyê, hezkirin û hiba evîndariyê bibîne. Dema ew li ser welatê xwe keliyaye, hestên wî di qelema wî re rijiyane ser kaxiz û gotiye: Ez û Fêrîkê Ûsiv sê sala bi hev re li mekteba gundê Pampa Kurda ku niha navê wî Sîpanê mamosta bûn. Ew mamostayê zimanê Kurdî bû, ez mamostayê matematikayê bûm. Fêrîk gelek cara helbestê xwe teze cara pêşin ji min re dixwand. Em diçûne ser çiyayê Dibûrî, min jê re digot çiyayê edebiyata Kurdî hatiye ser çiyayê Dibûrî, kêfa wî dihat. Fêrîkê Ûsiv her wiha bi bavê min re jî xebitiye radyoyê da û bavê min jî gelek tiştê xweş dereqa welat parêzî mezinaya dilê wî da ji min re digot. Lema jî Fêrîkê Ûsiv çarxetek nivîsî me ser kevirê goristana bavê xwe kola û ez gelekî şame ku merovekî îsa hema bêje ji malbeta me bû. Bira xwezila Kurdistana min şên bûya, miletê min aza, xwendî û zên bûya. Derge dîwan bi ziman û zarê min bûya, qewm û milet li çar hewarê min bûya. Bira hingê ayê şevê li min çar bûya, kelefekî wêran min ra cî û sitar bûya. Qerpalekî reş li stûyê min da xar bûya, destê min da ne ev qelem û nivîsar bûya. Bira gezîk dergevana destê min bûya, soqaqeke El Cezîrê posta min bûya.